Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Pêxember aleyhi salatu ve selam hinek sifetê ehlî cennetê me re dibêje Xwedê Teala me ji wan bike. Ew sifetê ku Xwedê Teala jê hez dike. Ji kîjan însana hez dike heta ew însana bi ehlî cennetê bin Xwedê Teala me ji wan bike. Pêxember aleyhi salatu ve selam di hedîsan de hedîsê yekê de dibêje bi sehabiyan re hûn zanin kîjan însana arî cehenimê nêzikê nabe û nedikeve cehenimê ku heta cehenimê keve ar jî qemîşê nabe û bişewitîne. Ku kî ye ya Resûlallah? Ku însan ne hene dilê xwe bînî dilê çûçikan in. Bînî dilê çûçikan in, tenik in, nerm in, kesî nêşînin, keşî nêşê. Ku însan re jî digire hev di zû silih dibe. Tiştek di qelbê wî de tune. Ku yek wî dîşîne, di ber re derbas dibe, tîza silavê lê de. Tiştekî di qelbê xwe de ranake. Ne heqdê û ne xilê û ne kîn. Tiştekî xerabê nake qelbê xwe. Tiştan nake qelbê xwe. Ku çiqas însan wî bîşne, tîza wî derbas dike. Ku çiqas yek aîleyeke lê dike, tê silhê, silh zû silh dibe. Însanekî nerm e, cida ji Xwedê Teala ditirse, tê ser rê heqî. Va însana arî cehenimê nêzikê nabe. Heta hedîsek de Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ew însanî ku nêzik e dilan e. Nêzika cenetê ye, kîjan e ew însanê nerm, ew însanê qolayê ku di dil hev qeheriyan divê meş silih be, darê silih dibe. Ku însanekî şûrek heqê wî de kiribe, şaşiyek li wî kiribe, tîza wî derbas dike, va însanê nerm, va însanê ku ji Xwedê Teala ditirse, va însanê ku tiştek di qelbê wî de tune yî, xerabî tune. Tiştekî ranake dilê xwe de, dilê xwe ji saxlem e, ne ji kesî xwe lemîş dibe, ne ji kesî diqehere û zil însanan silh dibe, va însana arî cehenimê nîzikê nabe û va însana ehlê cenetê ê ku Pêxember aleyhî selatû weselam di hedîsê de dibêje. Ew însanî ku rû işq, ew însanî dil işq, ew însanî mana kilmekê xwe li însanan diqehirnê bi salan û zemanan. Ew însanî mana kilmekê salan û zemanan bi birayê xwe re şorê nake, bi diyê xwe re şorê nake, bi bavê xwe re şorê nake. Va însanê dûre cinetê ye. Va însanan dûre rehmê Xwedê Teala ne. Xwedê Teala dûm dûm însanan dilan dinêre, dilî nerm, zimanê nerm î tenik î ji Xwedê Teala ditirse î însanan nîşînê Xwedê Teala ji vî însanê hez dike. Fe ya Rebî tu me însanê ehlê cenetê kî ewî dilî xwe bînî dilî çûçîkanî tenik ne ji kesî xwe lemiştibin, ne ji kesî diêşînin û ne ji kesî diêşin. Û zû însanan jî silh dibin tiştek jî nakine qelbê xwe ti me ji wan bikî ya Rebbel Alemîn. Tiştek jî nakine qelbê xwe ti me ji wan bikî ya Rebbel Alemîn.